Merheba jore birayên ezîz û xwendevanên hêja, îrog ez keyfxweş im, rojek şahî ye ji bo min. Min xwest ku ez vê şahiya xwe, keyfxweşiya xwe bi we re parve bikim. Sedema wê jî pirtûkên ku min nivîsî niha hatin gihan destê min, hinek ji wan. Yek ji wa pirtûka Destana Mîr Muhammed Eyyûbî û şerê Farqînê li hember Moxolan 1258 Mîr Muhammed Kamilê Eyyûbî û eskerê xwe du salan herbê Moxola re dikin û xwe nadin destê we, heta ku xwarin vexwarina we xelas dibin, goştê heywana dixwin weke haşa goştê kera, goştê kûçika, goştê pisika dixwin, çara wa namînin, însanê mirî goştê wa dixwin, lê belê dev ji vê şer û herb û xebata xwe naberdin. Ev me bi şi'rê bi manzûmî nivîsiye da ku însanê me, miletê me ku îstifadê jê bikin û ev kitêba he bi dengî jî me xwendiye hê ew jî nederketiye, demik nêz de ew jê derkevin hêviya me milet xwel va pirtûka va kitêba bikin xwedî. Yek ji pirtûkê ku niha hatî gihayî destê min Usûlul Hedîs e. Ev jî behsa ilmê Usûlul Hedîsê dike. Ev jî manzûma şi'rî min nivîsiye. Piştî hingê jî min bin re şîrove kiriye. Hêviya me ji va pirtûka ew e ku însanê me, miletê me îstifadê jê bike. Hûn zanin pêşiya niha jî hinek pirtûkên me derketibûn. Yek ji wa Telqîna Miriyan, ev jî manzûme me nivîsiye. Yek ji wa Mewlûda Nebî heta dawiya jiyana wî. Ev pirtûka bi navê Mewlûda Nebî heta dawiya jiyana wî behsa heyata pêxemberê me dike. Ji rojbûna wî heta wefata wî bi mucîzeyê wî û duayê xelas dibe. Ev pirtûka he jî Eqîda Îmanê ji kaniya Quranê ev jî bi manzûmî me nivîsiye û bin re me şîrove kiriye da ku însanê ku wê manzûmê bixwîne, wê şi'rê bixwîne xweşik fêm bike. Hêviya me ew e ku ev pirtûkên he îstifadê bide miletê me, hûn bimînin xêr û xweşiyê de, Xwedê xweşiyê bide, Xwedê rehetiyê bide we.